Sibê telefona min kirin got xeber waze tiştekî heye min got na. Min got bes ez zanim DAIŞ ketiye Kobanê. Got bes tanî 20 got erê. Ê got vê sibê malbata we giya şehîd bî. Ê min got ji min re xeberê eket bike li ber ez fehm bikim tiştekî ev re çi wiha bî. Wela min birê xwe re şûr kir birê min got min ma re şûr kirî got baba vê sibê derketî saet 5 dengê qurşîna bîsê derketî û hîn natê male. Û xwişka min tenê bavê min telefon ji mal ji xwe bîr kir. Xwişka min telefon rakir got cenazeyê gêl erdê ne got şarê got apê min e, bavê min e, dodmavê min e got gêl erdê ne got cenazeyê li erdê em li jor in û em newêrin dakevin e. Ji bo vî rewşî jî em jî nizake çawa bikin e. Û dodmavê min in derdikevine derve ew jî tê kuştin e. Yanî dikevine çî malan û mala gir reş dikin giyan hemû dikujin ma. Û pismamekî min den Ew jî taksê de bû, ew jî kuştin. Dikevin hundir mala wan, ew zarokan giyan dikujin. Jina apê min û apê min derdikevine derve, ewna jî boş têne kuştin. Ji bo qenasan, ji bo ketina çî şarane em nizanin çawa bikin. Çend kes ji malbata te hatine kuştin? Yanî xebera min jê ew kirî 20 kes. Pismamê min got dorê 20 kesan va ji mala apanê min û ê.